Belê piştî navbereke kurt em dîsa bi hev re ne di beşeke de me behsa Rojavayê Kurdistanê kiribû ku li wê de re çi pêk tê çi dixewime me hinek bi mêvanê xwe re wê şîrove kir. Di beşa duyem de jî îcar behsa vê derê bikin. Ya li vê derê çi diqewime li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê. Li vê derê mitîngên azadiyê pêk hatin dawiya heftê de li nêzîkî çar bajaran li Mêrsîn, Amed, Stenbol, Wan û li Li Amedê. Amedê bibor. Li Amedê pêk hat. Li çar bajaran mitîngek girseyî û mezin pêk hatin. Di van mitîngan de peyamek derket pêş. Gelek kes vê peyamê anî ziman. Daxwaza azadiya fîzîkî ya Abdullah Öcalan hate kirin di wir de. Ji ber ku zagonek tê amadekirin niha Dem Partî û xelk dixwaze di wê zagonê de azadiya fîzîkî ya Öcalan jê de hebe, di heman demê de statuyeke bidin wî. Ev jî bê parastin di wê zagona ku derbikeve. Îhtimal heye ku di hefteya pêş de wê meclîsê û derbikeve ev tê nîqaşkirin. Di van mîtîngê de jî daxwaza vê tiştê hate kirin û daxwaza statuyê hate kirin di heman demê de. Em ê li ser vê nirxandinan bikin û her wiha me got îro salvegera darvekirina Şêx Seîdê Kale û 47 hevalê wî ye. Rojeke wekî îro ew jî hatibû darvekirin. Em bi wî dest pê bikin ez dibêjim. Mêvanê me jî di heman demê de heye. Mehmet Kamaç parlamenterê Dem Partiyê yê Amedê bi me re ye. Hûn bi xêr hatin birêz Kamaç. Merheba dem baş. Me got Dem Partî mîtîngên girseyî li dar xist li gelek bajaran û peyamek di wir de derket pêş. Gelek peyam hatin dayîn, gelek kes axivî. Peyamên muhîm jî derket di heman demê de. Lê ez dixwazim bi Şêx Seîd dest pê bikim. Ji ber ku 101 sal berê Şêx Seîdê ka û 47 hevalî wî hatin darvekirin hê jî cihê gora wî nayê zanîn. Xelk Kurd îro ji derketin qadan daxwaz kirin ku gora wî bê dîtin û pêkerê wî li wê dera bê bicîkirin. Hê jî em nizanin gora wî li ku dera ye û hevalên li ku hatiye darvekirin. Em zanin hatiye li ku hatiye darvekirin li qada Amedê li qada Daqapiyê lê cihê gora wî hê jî nezayîn nayê zanîn. Îhtimal heye ku di vê pêvajoya çareseriyê de em bibînin cihê gora wî bê eşkerekirin, peykerê wî bê bicîhkirin. Em dikarin vê tiştê jî bibînin. Belê serî de we û temaşevanên hêja bi rêzdarî silav dikim. Rastî jî wekî we anî ziman em jî serî de em bêjin 101 sal beriya niha Şêx Seîd û rêhevalê wî bi awayekî hatin darvekirin. Em bi vê mebestê wana hemiya bi bîr tînin, bi rêzdarî bi minet bi bîr tînin. Bi rastî jî tekoşîna gelê Kurd de Xalekî gelekî girîng e, em bêjin serhildana Şêx Seîd û rêhevalên wî. Îro 101emîn salvegera ji darvekirina Şêx Seîd e, em bi rêzdarî wê bi bîr tînin. Em ti carî jî şidef ji şopa wan bernadin. Bi vî rengî yanî wekî me jî anî ziman pêşengên Kurdan ne ku tenê Şêx Seîd, Seyîd Riza bi vî rengî, em karin bêjin Şêx Seîdê Nûrsî bi vî rengî gelekî pêşengên Kurdan demekî dirêj de hatin yanî nava dîrokê de hatin darvekirin bi şeklekî. Lê belê gelê Kurd hêj em bêjin cihê gora wana kes nizane bi aliyê dewletê ve heta niha jî veşartî dihêlin. Bi rastî vê cihê şermezarkirinê ye yanî em bêjin Eger bi destê dewletê kesên ku hatine darvekirin û lêbelê cihê mezelê wan neyê diyarkirin ev ya cihê şermezarkirinê ye. Nava 101 salan de gelek caran me aniye ziman, gelek caran em bêjin di qadan de gelê me aniye ziman. Hem em bêjin darvekirina wan hatiye şermezarkirin û ji derveyê wê jî em bêjin cihê gora wan gerê were diyarkirin, eşkerekirin. Xizmên wan, malbatê wan, gelê Kurd, em bêjin van pêşengan gere cihê gora wan bizanibin. Wan her tim ser li gora wan bibîr bînin. Lê mixabin heta niha jî dewleta Tirkiyê ev mijara hanê bi avayekî zelal negirtiye destê xwe. Em bêjin em qala pêvajoyekê pêvajoyê dikin di xalekî herî girîng em bêjin gere dewleta Tirkiyê dîroka xwe jî bibîne em bêjin rûbirûyê dîroka xwe were gelo di vê dîrokê de çi şermezarî hatine kirin em bêjin digel serê gelê Kurd de çi serpêhatî hatine kirin em bêjin çi zulm û zordarî hatine kirin xala ku em bêjin pirsa we jî bi rastî xalekî herî girîng lê belekî xalekî ji vê dîroka hanê ye. Belê. Birêz Rifat Ronî wekî min jî anî ziman. Birêz Kamaç hûn li ba me bin ji xwe me bi hev re binirxîn nirxandinan bikin. Lê mêvanê me stûdyo jî heye. Ez dixwazim dêrinê wî ji ser vê mijarê bigirim. We jî şopand îro gelek sazî û dezgeh derketin qadan daxwaz kirin ku gora Şêx Seîd bê dîtin û cihê gora wî em bizanibin dibêje. Li wê der dixwazin peykereke bê danîn di heman demê de. Îhtimal heye ku ji xwe birêz Kamaşê pirsî îhtimal heye di pêvajoya çareseriyê di vê pêvajoyê de em bi hikûmetê re danûstendinan bikin ku cihê gorayê bê eşkerekirin, bê dîtin. Belê ez jî bi sedema vê roja salvegerê Şêx Seîdê Kal û 47 hevalên wî û hemû hevrêyên wan bi rêzdarî bi bîr tînim û bejna xwe em li ber bîranînê wan ditewînin. Bi rastî di vê pêvajoya 101 salan de û beriya wî em bêjin êşên ku hatin jiyîn di kesayeta Şêx Seîdê Kal û rêhevalên wî de lê gelek leheng û qehremanên ku navê wan nayê zanîn û êşên mezin, neheqiyên mezin, heqaretên mezin li wan hatine kirin, ew jî hene. Ewek heye, ez dixwazim wiya bi bîr bixim ku êşek pir mezin e. Di dema dadgehên Îstîklalê de serdozgerek heye, navê wî Ahmet Süreya Örge Evren. Îcar ew di bîranînê xwe de qal dike, dibêje piştî ku dadgehên Îstîklalê hatin avakirin, dibêje rojek ciwanekî pir xweş, lihev û esmer divê derxistin dadgehê. Dadgeran jê pirs kirin, yanî dan ber lêpirsînê, lê wî ji ber ku bi tirkî nizanibû nikaribû bersiv bida û dibê navber dan dadgehê vana di nav xwe de dadgeran di nav xwe de biryar dan biryara îdamê dan. Ew roj ew ciwan ciwanê ku navê nayê zanîn tê darvekirin. Piştî wî ev ya serdozger dibêje, dibêje ku ez êvarê gava çûm malê, yanî mala wî jî li otelekî dimîne, dibê otelekî li derê çiyê navê bi navê Yalowa li otelekî dimîne. Piştî ku radizê dibê ev ev ciwan hat xewna min. Û dest avêt qirka min yaxa min got ku te çima ez bi destê wan re berdam. Tu bûyî sebebê darvekirina min. Dibê carek hat xewna min, cara din ez ez pir zêde tirsiyam û aciz bûm. Dibê di wê şevê de sê cara hat xewna min, eynî tişt. Dibêje ez serê sibê gava ku yanî heta serê sibê êdî ez ranezam, ez serê sibê wek dîna bûm û bi wê ew ê dibê ez çûm dadgehê û min gazî dadgera jî kir. Min ji wan re got ku rewş ev e. Yanî îşev ew ciwanê ku we doh ji ber bi zimanê tirkî nizanibû û we biryara îdamê da, îşev sê car hatiye xewna min, dest xistiye qirka min û gotiye ku te çima midexele nekir, çima te ez bi destê wan re berdam. Vana dibêjin ku ji serdozger re dibêjin tu dibê tu qet têkil nebe, eleqedar nebe, eleqe neke. Dibêje ev karê me ye. Ê dibêje yanî çawa karê ez dibê ez dozger im, ez jî gerek peywira xwe bi cî bînim. Dibêje ku kesên ku bi tirkî nizanibin yanî ew tev dadger bi hev re dibêje. Tedî heyetek heye, hem dadger hene û yek dozgerek heye. Dadger bi hev re dibêjin ku kesê ku bi tirkî nizanibe wê çi feydayî ji vî welatê re hebe. Ji xwe me jî biryar daye, me îdam kiriye. Wisa bi devkî şerekî bi devkî dikin, hev aciz dikin û piştê wî êdî ev rengê xwe dide Enqerê jî radibin ji Enqerê wê gavê İsmet İnönü serokwezîr e, serokwekîlê ew e. Jê re telgrafê dişînin, dibêjin ku hal mesele ev e û li benda bersiva wî dimînin. Dibêje ku heftekî paşê bersiv ji min re hat, got ku ser dozgerê bajarê Diyarbekirê birêz Ahmet Süreya Örge Evren tu godariya dadgeran bike, bi hevalê xwe re li hev bike, ji xwe armanca me ya avakirina van dadgehan eciqandina tepisandina gelê Kurd û Kurdîtiyê ye. Gerek em. Em esas armanca avakirina van dadgehan ji bo ku em serê gelê Kurd yanî ustiyê serê wî bitewînin. Yani gava ku mesele ev be êdî bi rastî ev Tenê ku di bîranîna de hatiye gotin. Belê. Wek îstîsnayekê, wek em bêjin bi hezaran çîrok û meseleyên rastîn ê jiyanê bi vî awayî qewimîne. Gelek kes li çiyayan, li peravên avan, li nava bajaran ê çiya û wan qehremanê em bêjin bênav di bêdengiyê de çûne. Êşên mezin hatine jiyîn. Lê belê Şêx Seîdê Kal û rêhevalên xwe di gotina xwe ya dawî de wekî hemû pêşengên gelê Kurd wekî Seyîd Riza, wekî Pêşewa Qazî Mihemed û Şêx Seîdê Kal jî gava ber bi sêdarê ve diçe dibêje ez ji ber ku vê doza gelê xwe re ez jiyana xwe ji dest didim ez ne poşman im. Tenê bila rastiya meseleya me ji zarok û neviyê me re were gotin ku zarok û neviyê me vê rastiyê zanibin û li doza me xwedî derkevin ev ji me re bes e dibêje. Ev gotin jî Îro em dibînin ku têkoşînên ku tên berdewam kirin ev 50 sal e esas em dikarin bêjin têkoşîna ku hat meşandin li ser vê mîrateya biryardariya xwedî derketina nirxên neteweyî a Şêx Seîdê Kal û rêhevalê wî ye ku didome. Belê, saeta we xweş be. Em jî bi rêzdarî wan bi bîr tînin. Ji bo wî me xwest em di serî de wî mijarê bînin rojevê. Birêz Kamaç, niha me behsa Şêx Seîdê têkoşîna wî kir. Îja li vir jî tekoşîneke dimeşîne dem Partî. Niha dixwaze di zagonê de statuya Abdullah Öcalan hebe û di warê fîzîkî de serbest bê berdan. Zagona ku tê payîn bê parlamentoyê. Van mitîngê ku dawiya heftê de pêk hat li çar bajaran gelekî girseyî bû me jî şopan wan mitîngan gelekî mezin û girseyî pêk hatin û peyamên girîng jî di wî di wan mitîngan de derketin pêş. Çi peyam em dizanin çi peyam derket me şopan ji ber ku lê em dixwazin tu temaşevanê me re parve bike birêz Kamaç. Çi peyam derket pêş ji bo çi peyamê bide van mitîngan hatin lidarxistin? Belê wekî we jî anî ziman li çar bajêran bi rastî gelekî wekî li ser navê em bêjin mitîngên azadiyê mitîng hatin lidarxistin bi taybetî Em spasdarê gelê xwe ne ku em bêjin di van mîtîngan de bi biryardarî darî bi em bêjin bi seknekî îradeyekî xurt bi girseyî bi yekdengî bi yekhelwestî qadên mîtîngan tije kirin û em bêjin wê derê sekna xwe nîşan dan. Em serî de ji bo gelê xwe, ji bo beşdarbûyîna wan, ji bo hêza wan, ji bo biryardariya wan em spasdar in. Wekî em bêjin van mîtîngan de çi derket pêş holê, em çi peyam derketin. Em dikarin serî de viya bêjin gelê Kurd bi rastî jî di van mîtîngên hanê de birya yani îradeya xwe, biryardariya xwe bi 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 girseyî piştevaniya xwe ji bo pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi hemû aliyê cîhanê re eşkere kir. Yani carekî din bi vê îradeya hanê derkefte kolanan daxwaza xwe ya azadiyê, daxwaza xwe ya wekheviyê, daxwaza aşitiyê bi dengekî bilind bilind anî ziman. Lê belê em bêjin peyama herî sereke jî ew bû wekî em bêjin bi bi serok bi mîtîng wî rengî hatin lidarxistin mîtînga azadiyê bû. Wekî em bêjin bi taybetî ev mîtînga azadiyê li ser navê Birêz Öcalan li ser daxwaza azadiya Birêz Öcalan jî hate lidarxistin. Heman demê de tê wê maneyê jî gelê Kurd bi rastî jî bi vê pêvajoyê de bi bi siyasetmedarên xwe, bi serokên xwe em bêjin bi pêşengên xwe bi bawer e. Ew jî derket pêşiyê. Dem Partî çima mitîngên ew qas girseyî saz kiribiya yani çima saz kir mitîngên ew qas girseyî û xwest çi peyam bide hikûmetê? Mixabin dengê we gelekî kêm tê min. Mixabin dengê we gelekî kêm tê min. Eger Dem Partî bi ya we van mitîngan ji bo çi saz kir li dar xist û xwest çi peyam bide hikûmetê? Yanî bi rastî ez bûya dibêjin yanî ji bo ku ez ê bêjim ev pêvajoya ve nêzî du salan e dest pê kiriye heta niha bi pêngavên yekalî meşiyaye heta vê demê û desthilat û dewleta Tirkiyê tu pêngavê şênber ku em bêjin gel baweriyekê li ser ava biketin ji bo ku ev pêvajo pêş ve biçit û serkeftî jî pêş ve biçitin tu pêngav nehatine avêtin. Sedema herî mezin ew bû em bêjin ev pêngavên dîrokî hatine avêtin bêbersîv nemînin. Yani em bêjin gelê xwe Kurd bi baweriya em bêjin serokatiya xwe û pêşengên xwe û siyasetmedarên xwe di kolanan de bîne ziman. Bi vî rengî seknekî piştevaniyekî ji bo aştiyê di vî welatî de ava bibe. Ev biryar derkeft pêşiyê. Em bêjin peyama herî mezin ya herî zelal ji bo desthilata Tirkiyê ew bû belê ev pêngav heta niha yekalî hatine avêtin jî Lê belê ew yekalî gel jî bi rastî piştgiriya vê pêvajoyê diketin. Yanî ji bo vê qasê sedema em bêjin lidarxistina van mîtîngên hanê bi vî rengî ji bo ku ev pêvajo bi rastî xalekî dîrokî ye, firsendekî dîrokî ye, Rojhilata Navîn û dinya bi hemû nav şert û mercên cuda de derbas dibin, gere her kes em bêjin qedr û qîmetê vê pêvajoyê bizanibîtin û em bêjin îradeya gelê Kurd jî bi vî rengî derkete holê ku gelê Kurd bi seknekê xurt piştgiriya vê pêvajoyê diketin. Yanî bi vî rengî em dikarin em bêjin van mîtîngê hanê hem sedemên wê hem encamên wê em dikarin xal bi xal lê zêde jî bikin lê encamên herî sereke em bêjin ev nabûn lê belê tiştekî dî zelal wê derê derkeft Em bêjin ji bo ku Birêz Ocalan fîzîkî azad bibîtin, bo ku Birêz Ocalan bikaribîtin hemû aliyên siyasetmedar û gel re hevdîtinan pêk bînîtin, gerek daxwaza gelê Kurd ya herî zelal ew bû ku Birêz Ocalan bi fîzîkî jî azad bibîtin. Em dikarin van encamên van mîtînga hene em dehan xalan lê zêde bikin. Lê encamê herî sereke em dikarin viya bînin ziman. Birêz Kamaç di we jî anî ziman me jî şopand ji ber ku daxwaza azadkirina Birêz Abdullah Ocalan peyamek sereke bû. Lê îhtimal heye ku di zagonê de ev cih negire. Yani çawa hingî medyayê ku nêzî hikûmetê di nivîsên xwe de dibêjin zagona ku hatiye amadekirin di nav de Statuya Abdullah Öcalan tê cih nagire. Ango statuya wê mafê hêviyê me got divê mafê hêviyê bi kar bîne. Dibêje ev ê tê de cih negire. Eger ev tê de cih negire wê dem partî çi bike? Yani plan û programê wan heye zagonek bi şeklê wê qebûl bike ya na? Yanî bi rastî em bêjin wekî mafê hêviyê bi tenê jî em bi kar nayînin. Yanî ya bi vî şeklî jî bi tenê jî nayînin ziman. Çünke em em dizanin mafê hêviyê cur bi cur dikarin pênase bikin. Cur bi cur dikarin em bêjin xalên cuda daynin ku em bêjin ev azadiya Birêz Ocalan jî pêşiya wî were xetimandin. Ji bo vê qasê ne tenê wekî mafê hêviyê em em tînin ziman. Yanî mafê hêviyê belê yanî tê wê maneyê ku em bêjin ew girtiyekî di zindanê de ye wê bizanibe kîjan dem derbikeve azad bibe yanî ewî gere bizanibe mafê hêviyê tê vê maneya hanê. Lê belê em dibêjin pêwîstiyên pêvajoyê hene. Pêwîstiyên pêvajoyê ya herî sereke ew e ku Birêz Ocalan azad bibît, Birêz Ocalan bikaribîtin kar û xebatên xwe yên vê pêvajoyê pêşvebirin û serkeftina vê pêvajoyê pêk bînîtin. Ev xala hanê ne tenê girêdayê mafê hêviyê bi tenê ye. Pêwîstiyên pêvajoyê ye. Pêwîstiyekî pêvajoyê ya herî sereke ev ye. Wekî Dewlet Bahçelî serî de behsa vê pêvajoya hanê dikir, digot bira ji bo Birêz Ocalan mafê hêviyê bê bikaranîn were parlamentoyê di grûba demê de jî biaxive. Ev van gotinên wan bû. Mixabin her çi qeder em bêjin tenê li ser gotinan mabin jî Hatiye ziman ev meseleya hanê. Lê belê eger desthilat û dewleta Tirkiyê bixwazît ev pêvajo pêş ve biçîtin, ev pêvajo bi serkeftî bibîtin, wekî nekî ne ku tenê wekî mafê hêviyê, wekî pêwîstiyekî pêvajoyê vê gere Birêz Ocalan fîzîkî azad bibîtin. Hej boyê ku ez bêjim fîzîkî azad nebît nav yasayan da ciyê xwe negirîtin ew wê çawa were nirxandin? Wek hûn jî dişopînin we jî dît nêzê heşt meh beriya niha li girava Îmraliyê. Ji bo ku ez dibêjim cihekî ji bo Birêz Ocalan hatiye amadekirin lê Birêz Ocalan heta niha jî derbazê wê derê nabe. Çima? Dibê serî te gere statûya min were diyarkirin. Eger ez girtiyekî bim ez di girtîgehê de me. Eger ez aktorekê siyasetê bim ez wê gere were pênasekirin ez gor wê tev bigerim. Yanî Birêz Ocalan jî ser vê meseleya hanê ne ku tenê wekî kesayetî bo şexsê xwe ser disekinê gelek caran jî aniye ziman. Yanî mafê hêviyê ji bo Birêz Ocalan tenê ne meseleyekî vî rengî ye. Birêz Ocalan jî dibêje mafê hêviyê ji bo girtiyên zindaniyan hemûyan gere were ziman. Yanî bi vî rengî eger dewlet û desthilata Tirkiyê bixwaze pêvajo pêş ve biçîtin yan jî bi serkeftî bibîtin, teqez bi wekî pêwîstiyekî pêvajoyê gere bi kar bînîtin. Şert û mercên Birêz Ocalan werin guhertin. Berê wekî ku we jî anî ziman behsa muzakereyê em dikin niha. Di navbera hikûmet û Abdullah Ocalanê muzakereyek dimeşe. Eger em behsa muzakereyê bikin divê şert û merc ne heman be Birêz Aktar. Eger em muzakereyê behs bikin. Me kesî vê şertek neda pêşiya xwe. Emanka Wekîlê me Mehmet Qamaçî me godarî kir. Ew dibêje dibêje kî pêşî em Azadî Ocalan pêşiya xwe. Ew dizane kî di hiqûqê de zagon gava tu vekî ji bo şexsekî tu nikarî derxî. Yani kesê di enî rewşê de di wê hemen di rewşê de be ji bo hemiye gere derkeve. Dibêjî ji bo kesek keseyet ki ez ê zagonkî derxim ew tenê azad bibe vê ne mimkun e. Di nav pergalê de vê ne mimkun e. Îro desthilatdarî Ma tune ku di vî zagona ku tê amadekirin de ev tê tebe. Yani gava vêya bêjim mafê mafê hêviyê tiştekî nekaye. Mafê hêviyê Kesekî ku di girtîgehê de be zamekî rokî îmkan heye wê derkeve, ew azad be. Prensîp ev e. Yani kesê ku girtî be, ceza wî çi dibe bila bibe, ew ê zan be kî rokî hêviya wî hebe kî rokî azad be. Tu nikarî bêjî kesî re bê temamê emrê xwe tu di girtîgehê de derbas. Zîndan derbas. Lê belê rewşa Birêz Ocalan ji ber ku sermuzakerevan e ê wî rewşa yê cuda ye. Tiştekî neka te Kurd wî hawî dinere ya siyaseta Kurd wî hawî dinere. Devlet bi çi tiştekî neka bi çekekî neka ew dike. Yani anka raya giştî me godarî dike. Tema şemarê me me godarî dike. Em gava tiştekî dibêjin ji wê ji wê agahî ji me digirin. Siyasetmedar gava diaxivin ji wan digirin, digirin. Eger vêya çewtitîkî tê de hebe, yanî nebêjim ne rastîkî ama gava got tiştekî me got bingehekî ji bira jê re hebe. Bingehekî jê re hebe. Mafê hêviyê em viya bi vekirî bibêjin. Mafê hêviyê. Mimkun e ku pêk bê. Mafê hêviyê Dadgeha Mafê Mirovan jî vêya pejirandî. Got Tirkiye tu nas bikî. Tirkiye bi sale vêya tê gotinê. Ne ji bo vê vê demê ya her du salê vê dawiyê. Berê hînga jî vê hat dihate gotin lê ev sala sal û nîvê vê dawiyê zêde diketiye rojevê piranî ji bo şexsê Ocalan vê hat ket rojevê. Rast e vê. Lê belê lê belê gava got tu vî mafî bidî nasîn tu nikarî bêjî ez ji bo kesî yekî dim nas qebûl dikim êrêka qebûl nekim tu nikarî bêjî. Kesê got hemû şertê wan wek hev bin yani mecî cezayê wan wek wan qerarê derheqê wan danê wek hev bin gere rewş derheqê wan de jî yani maf kîja maf jî nasîn hinê ka jî gere jî mafî îstifade bike. Vî hawi bibe. Lê belê îro tiştê ku hat gotinê negote îro bawerim ji hê di weşanê de ye. Me godarî jî dike ez dixwazim vêya jî jê bipirsim. Birêz Kamaç deng tê ez barim ne problem tune ye bi me re ne. Di 2009 de Pêvajokiye bû. Ji Xabûrê dibin mesela Xabûrê. Li wê dirê bû em çûn me wê çaxê bi danûstandinekî dozger re wekî nêkara ew kara. Gotin xala 221 a destê me de ye. Ew xal zêdî wê çi xalekî tune qanûnê cezayî. Ew jî xala navê wê xala poşmaniyê. Heta me got em rast e lê ji kesî nepirsin tu poşmanî ne poşman. Di wê demê de jî me çû ji siyasetmedarê me yê wê demê de em bêjin DTP bû min ji rayedarê wan re jî got kî vî hawî nameşe. Zagon dernekeve vana çendek şûnde werin girtinê dîsa. Ev pêş ve naçe. Eger niyeta we û tiştekî pêşvebirinê hebe pêşî bêjin kî zemîna hiqûqî bi ava bibe. Dem jî îro di binê vî barî de ye. Ji bo pêş ve here Gere tu ji vê zemînê amade bikî. Ê sal û nîv peyra derbas bê tu mitînga li dar dixî tu dibê kî ez vêya dixwazim. Ê tiştekî gava tu muzakere bikî gere tu masê muhatebe xwe ra vêya bêjî. Ji muhatebe tu tişkî gotiye tiştê ku îro digîje raya giştî rayedarên hikûmetê ku dibêjin dibên kî em ê hevokekî bi xala 221 a bikin. A ku navê wê, navê wê kî ew kê dibêjin ew kê poşmanî. Navê wê xalê poşmanî ye. Kesî goş poşman bû bêje. Vêya tiştekî nêka ye. Vêya bi problemekî nêka derdixewalê. Ji ber wê yekê ji bo vê meselê ya xalekî tê qanûna cezayê va girêdî, yeka nû bi serê xwe tê girêdî. Dibe kî vêya tiştekî muweqet be jî wek demekî be, salekî, du sala be jî. Tu bêjî nav salekî ya du sal de kesê bi vî hawî çek berde were nayê derheqê wî de lêpirsîn venabe, derheqê wî de doz venabe, nayê cezakirin mesela. Bi vî hawî tu karê ew kî temînatekî nîşan bidî. Lê belê kesê ku di girtîgeha de tê çi bikî ji wan? Kesê ku berê hinga hatiye girtin reka wî û kesê ku li derve ne ne wekevin. Çima ew ê ku berê hinga hatibin girtin di zîndanê de tê bigirî ê ku ji derve de werin tê wan berdî. Vê ne mimkun e. Ê ku di zîndanê de jî gerek tu berdî. Derheqê wê meselê de jî gav nayê ve. Tin çi agahî jî tinin. Ez bawer im dem jî nizane. Min çend Dem, dem partî jî nizane. Dem jî partî jî nizane. Ha, dem partî jî nizane. Yani naveroka wê çi ye, çi nîne wê jî nizane. Heta heyeta İmraliyê jî dibê nizane. Ê gava ku nizan be gelek tiştê ku beri pê nizan be û nexuya be. Berdevkê Dem Partiyê Ayşegül Doğan di navê hefteyê de wî li ser bi mijarê axaftin kir dibêje taslaqek hatiye amadekirin lê bi me re nehatiye parvekirin. Takvîmek tune ye niha li ber dest. Taslaqek tune ye li ber destê me ku çi heye di navê de em jî nizanin dibêje. Lê paketek ji bo demokratîkbûnê pêwîst e dibê. Yani taslaqek niha dest ber destê Dem Partiyê tune ye. Tiştê ku bê eşkerekirin wê ji wan jî surprîz be. Rayedarê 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 AKP'ê Serokê Meclîsê bi xwe heta Serokê Meclîsê bi xwe bi xwe got kî tenê xala 21 de di wê de de wê guhertinekî çêbibe. Vê hat gotinê. Kesê ku nizanbe xala 121 çi ye ez ji ber wê dibêjim. Yani navê wê xalê poşmanî ye. Heta poşmaniye bi hêz e. Bi Tirkî dibêjin etkin pişmanlık. Bir havi yani. Navê wê ew e. Eger ku mesele ev be, bir havî be, em dixwazin bir havî agahî ji vekîlê xwe min bigirin. Birêz Kamaç, Birêz Mehmet Emîn Aktar ji we pirseke dike û di heman demê de ez jî dixwazim bipirsim. Çetin Arkaş di van mitîngan de em sekreteryaya Îmraliyê bû di heman demê de di mitîngan de nirxandinan dike û dibê Em tê ber goyê me û dibêjin di xala poşmaniyê wê di vî zagonê de hebe. Girseyê nîşan dide û dibêje ka binerin vî girseyê kesek poşman bûye hûn dibînin li vê dera. Îhtimal heye ku xala poşmaniyê di vî zagonê de cih bigire. Yanî ez serî de birêz Axtar jî em hevalên wê derê jî silav dikim. Belê her kes jî dizane birêz Axtar parêzerekî gelekî bi tecrûbe ye yanî li ser mijarên Dadgehan ser mijarên hiqûqê gelekî bi tecrûbeyê wî hene. Lê belê serî de hinekî xalên diyarî diyar hene. Yanî wekî em bêjin ji bo ku ez ê bêjim heta niha tastaxekî ji bo vê zemîna hiqûqî ava bibe di destê me de tune ye. Em nikarin bêjin yanî desthilatê jî wekî xala poşmaniyê yan jî efûbûyînê em bêjin xistiye nav de nexistiye nav de. Em ê me wî ji bo ku tastax destê me de tune ye Em tiştekî wisa nabêjin lê serî heta niha jî yanî roja ku em bêjin pêvajoyê dest pê kiriye heta niha em bêjin ji bo ku ne ku ên tenê zindaniyê ku çekdarên PKK'ê jî yanî gerîlayên PKK'ê jî tenê hevoka weke efûyê jî bîne ziman û ya were ziman cihê nerazîbûnê ye cihê neqebûlkirinê ye. Yanî em bêjin wekî kesên ku sûcdar sûc kirine ev ne werin efûkirin Yan jî em bêjin kesê di zindanê de em bêjin poşmaniya xwe bînin ziman, xalekî wekî poşmanî serî heta niha niha jî em bêjin belkî tu şert û xetên sor ji bo vê pêvajoyê nehatine danîn lê belê ji bo van van gotina hinê xetên sor hene yanî. Tu kes nikaribe em bêjin ji bo poşmaniyê yên ji bo efûkirinê van meseleyan em bêjin derbixe pêş. Çunkî mijar ne bi vî rengî ye. Wextê ku bi mizakereyê bi mizakere bo çareseriyê ye Yani eger efûkirin yan jî em bêjin mafê poşmaniyê bi kar bînin wê demê yani em bêjin ne müzakere navê müzakere nayê dayînin yan jî em nikarin wî wî şeklî nav bikin. Ji bo wê qasê roja serî heta niha da jî gelekî daxuyanî jî ser vê mijaran hatine dayîn ji bo poşmanî û yan jî ji bo hevoka efûkirinê Bi rastî ev yani ciyê nerazîbûnê ye û heta niha di vî alî de jî me gelek caran jî nerazîbûna xwe ji bo van her du xalan nîşan daye. Yani em bêjin di gotûbêjan de hevdîtinan de. Ev xalên hanê jî wekî bi vî rengî yanî li ser taslaqekê hiqûqî were amadekirin wekî em bêjin xal bi xal jî li ser gotûbêj nehatiye kirin. Bi rastî naveroka wê de heye tune ye jî yanî em jî wê nizanin em niha wekî tiştekî afaqî diaxivin. Yanî wekî em bêjin mijara efûkirinê yan jî ya poşmaniyê bi kar bîne vî rengî ye. Mesela min xala beriya niha da jî min got yanî birêz Axtal wê derê ye em bêjin mafê hêviyê tenê em bi kar nayînin. Em wekî pêwîstiyekî pêvajoyê bo şert û mercên birêz Ocalan sererast bibin em bi kar tînin. Çima em dibêjin tenê wekî mafê hêviyê bi kar nayînin? Birêz Axtar wê derê ye hiqûqnasekî gelekî navdar e jî. Mesela em wek mînak bêjin. Em bêjin dewleta Tirkiyê bêjî belê em mafê hêviyê qebûl dikin kesên ku 40 salê xwe di zindanê de derbas bikin wê derbikevin. Gere birêz Öcalan 13 sal di hundir de bimîne. Ne wisa birêz Axtar? Belê, Yani vî rengî ye. Em Er yanî eger yasayekî wî rengî derbikeve tenê boy mafê hêviyê em vî şeklî ew yasa nayê qebûlkirin. Em jî dibêjin wekî şert û mercekî ku ji pêvajo pêş ve biçitin, ser bikevîtin. Wekî pêwîstiyekî pêvajoyê em tînin ziman. Mesela em bêjin va yasaya ku were meclisê ew kesên ku çekê xwe datînin ji serê çiya tên tên nava bajêr gere bersîva wê çi bikin? Vê bersîvê bide. Yanî wê werin desteserkirin, wê zîndanî bibin yan jî tu sûcdariya wan tune ye. Em bêjin li gor gere yasayekê ji bo wan were amadekirin. Li gor nûçeyên her tiştekî her yasa biborin, her yasa li gor pêwîstiyên pêvajoyê ne ku em bêjin xwastekên aliyan. Li gor pêwîstiyên pêvajoyê gere werin amadekirin, gere werin damezrandin, yasa werin çêkirin bi vî rengî werin çêkirin. Eger em bêjin xwastekên aliyan bin em dizanin desthilata Tirkiye dixwaze em bêjin wekî wekî bi rengekê teslîmbûyînê vê meseleyê bikar bikar tîne. Erê ji xwe medya nêzî hikûmetê dixwaze viya vî vî şeklî bikar bîne. Lê ev ya nayê cihê qebûlkirinê. Medya nêzî hikûmetê jî vê tiştê dibêje. Yani rojnameya Sabahê di nûçeya xwe de dibê zagonek hatiye amadekirin, naveroka zagonê jî li gor xwe eşkere kir. Dibê kesên ku çek danîne û vegeriyane û tevlî şer bûne wan kesan ê tevlî şer nebûne cuda dinirxîne. Kesên tevlî şer bûne dibêje ew bên darizandin. Eger wisa be bi vî şeklê be zagon wê dem partî vê tiştê qebûl bike ango aliyê muzakereyê ku dimeşîne Yani bi rastî qebûl bike vê tiştê. Niha em bêjin em nirxandina li ser nûçeyên rojnama rojnameyan nikarin bikin. Yani em bêjin her Ji ber ku kulîsê wan xurt e nêzî hikûmetê ne. Her ciyekî Xeberekî ku der derdikeve em jî vê meseleyê wekî rojevekê bikin û rojeva xwe nirxandina li ser bikin bi rastî ev ya bi avayekî wekî li gor em bêjin hesasiyeta pêvajoyê jî em rast nabînin. Bira em bêjin wexta ku desthilata Tirkiyê tastawa xwe ya em bêjin wekî em dizanin tastawekî destê wan de amade heye lê nehatiye parvekirin. Ew jî tiştek cuda ye. Lê bila tasawa destê xwe da parve bikin. Em bêjin serî de aktorên vê pêvajoyê bi Birêz Ocalan re şanda Îmraliyê, partiyên ku di navberê de em bêjin yanî eger tasaxe deng bikeve me heta wê parlamentoyê derbas bibe. Lê navberê dixwazim tişkî bipirsim. Hûn dibên ki taslaxa hikûmetê hebe bira wê taslaxê diyar bike. Tişkî nêka dibêjim taslaxa we heye ya tune ya demê? Yan taslaxa we heye tune ye? Taslaxa we pêşniyar kiribe Yani helbet heye tune ye? Yanî em bêjin wekî helbet pêşniyarên me em bêjin ji bo ku ez ê bêjim pêwîst wekî em wek pêwîstiyên pêvajoyê nêrînên me wextê ku taslaxekî derbikeve belê em bêjin em ê jî gotinên xwe bi wî rengî bînin ziman. Wextê ku em mesela tiştekî dibêjin mesela min niha wekî xalekî anî ziman. Belkî belî eva fermî nîne ew tişta ku min gotiye wekî em bêjin tenê mafê hêviyê bi vî rengî wekî tiştekî fermî nîne lê belê nêrîna me, pêşniyara me, xwesteka me, sekna me, siyaseta xwe em ser em ser vê mijarekî ji wana ava ava dikin. Em dibêjin ji bo ku pêvajo pêş ve biçîtin, pêvajo bi serkeftî berdewam biketin gere şert û mercên birêz Ocalan were sererastkirin azad bibîtin yanî ne ku tenê wekî xalekî Wekî em ji bo em bêjin aliyekê dixwazin. Ev ya pêwîstiyên pêvajoyê ne. Belê wextê ku ez ê bêjim taslaxekî derket pêşî, em ê jî wana em ê jî vana em bêjin wekî rastiyên vê pêvajoyê, em ê jî nirxandinên xwe, pêşniyarên xwe em ê bînin ziman. Ew tiştekî zelal e ji xwe. Dana ez pirsa min ne ew be, tişkê neka dibêjim. Em tev dizanin kê binê hikûmet û û siyaseta Kurd vê meselê wek hev pênase nakin, navî nakin. Ew dibê kî bêterorkirina Tirkiye dibêjin. Kurd aliyê Kurd dibêje kî dibêje kî ew ka prosesa prosesa aştî û civaka demokratîk dibêje. Wî navî dibêje. Bûn gora ku hûn lê dinerin. Hûn siyasetê dimeşînin û partiya demê. Hûn dibên vê ew kê dibêjin. Hûn dibêjin kê vê proseseka aştî û civaka demokratîk e. Ji bo wê em tev dizanin kî zemînekî, bingehekî û kûjer pêwîstî pê heye. Ji bo wê bingehê taslakî we heye tune ez vê merak dikim. Yanî em raya giştî, em hemwelatî, em dixwazin kî ê ku em dixwazin vê meselê çareser bibe, em dibê siyasetmedarên me Grûba me di parlamentoyê de koma demê di vî warî de xebateke wan heye tune ye. Ji min tişkî ji me re bêje heye tune ye. Ez wê merak dikim. Pirsa me bû. Yanî helbet em bêjin wekî we bi navkirina pêvajoyê em bêjin we bi derê dest pê kir rast e. Em bêjin gelek caran em jî nerazîbûnên xwe li ser navkirina wekî em bêjin kesayet. Lê belê bi fermî komîsyona ku li parlamena Tirkiyê hate avakirin navê wekî cuda Lê hatkirin gorî dilê me bû? Na, ew jî ne li gor dilê me bû. Lê belê em bêjin em vê meseleyê her tim rexne dikin, em bêjin eger çareseriyek pêk were gere di serî de mejî were guhartin. Yanî mejî wextê ku neyê guhartin hevok jî nayên guhartin, wextê ku hevok neyên guhartin helwesta wan jî nayê guhartin. Em vê bi zelalî rexne dikin, her tim jî tînin ziman. Lê belê em vê heta niha jî dibêjin Yanî wekî wextê ku tasaxekî derbikeve pêşiyê miheqeq eger siyasetekî li ser pêvajoyê wekî em bêjin partî dem partî ve partî wekî partiyekî siyasî pêşniyarên wê tasaxên wê destê wê de hene amadekariyên wê hene bo ku ez dibêjim ew zemîna ku were avakirin helbet kar û xebatên partiyekî hene eger partiyekî vî rengî amadekariyê wê tune bin Wala ew partî nikare bi siyasetê jî bike. Lê belê gotûbêj, danûstandin heta niha jî em dibêjin navbera Birêz Ocalan û dewletê de derbas dibîtin. Xalekî wisa nehatiye em bêjin rojeva siyasetê. Çawa ez bêjin dem Partî bîne ziman wê CHP jî bîne, wê Yenî Yol jî bîne, wê belkî Îyî Partî wê gotinên xwe bêje. Her partiyek, her siyasetek muheqeq amadekariyên wê Li ser vê xalê hene. Ji bo vî rengî ez jî zelalî bersîv didim, belê xebatên dem Partî jî ji bo vê vê mijarê hene yani. Ya tiştên fam Wekî partiyekî siyasî. Tiştên fam kir hûn dibêjin ki em di benda taslaxa hikûmetê ne. Hikûmet taslaxekî derxe em ê ji fikr û ramanê xwe bînin. Yanî viya jî xweya dike ki derheqê vê meseleyê de amadekî bûna we tune ye. Wisa xweya dike. Min viya fam kir. Yani çawa? Ama yani bibore wekî navbera min û we de derbas dibe tiştekî baş nîne ama ez dixwazim tiştekî bêjim. Em nîqaş merak dikin. Em merak dikin. Dana meraqa we yani hûn guhdar nabin çavê. Min got her partiyên siyasî her partiyekî siyasî amadekariyê wê li ser em bêjin ji bo pê zemîna hiqûqî amadekariyê wê hene. Min viya tînim ziman lê tu dibêjî ez carek dî fam dikim ew kê we tune ne. Ez bêm qey we guhdar nekir. Em ê çawa? Ez ber wê nabêjim, nabêjim, vêya dibêjim. Vêya dibêjim. Xwe aciz neke. Birêz Rifat bila tiştekê bêje. Vêya dibêjim, vêya dibêjim. Ana ez dixwazim ez agahdar bim. Ez li vê derê îro ne mêvan im. Em timê her royê dişema di vê programê de em bi hev re ne. Em bi hev re ne. Pêşkêşvana me Gulîstan xanim e. Lê belê ez û mamoste Rifat jî em jî her royê dişema li vê derê em Birêz Kamaç mêvanê me daîmî ne ji ber ku em her vê mijarê nîqaş dikin. Pirsêkî programê me ji ber wê. Pirsê me kûr ne, pirsê me gelek in. Mêvanê xwe ji hemiya pirsa dikir xwe aciz jî neke. Vêya dibêjim. Ez dilxwaz ez dixwazim kî ez dixwazim kî tişek binê. Ji ber çi min demê berê 2009 min qala ew kê kir mesela Xaborê kir. Di wê demê de jî siyasetmedarê me digot kî me em axivîne ew ê berdin. Ya gava ku tu berdî bingehekê ji we lazim e. Tu îro berdî sibê tê ceza bikî. Ji xwe çend meşûn de ji hatin girtinê. Tiştên Lê eger zagon hebe ne mimkin darizandin ne wisa zagon cî bigire. Me çend kesan hevdîtin kir problem nîne. Wê rojekî ew ê derkeve me nivîsiye Xwedê bikin bi çareserîkî got çê bibe sibê ro em ê jî bêjin kî Ked û xebata me hebû, tiştên rast hatin vana hebû. Belê. Ê ku bixwazin jî ez karim bara parve bikim siyasetmedarê me. Tiştê ku berînga tecrûbeyê me çêbûne em karim bara parve bikin. Ku bixwazin se. Feqet wisa xuya dike ji ber wê dibêjim. Yani heta îro. Berê hinka demê nêka da jî ez zanim ji ji gelek saziya dipirsiyam. Digot ki em tiştekî wa dikin fikra we jî em dixwazin bigirin bihavî dikin. Feqet vê demê wî wisa xuya dike ki tiştê ku pirsî hinkî agahiyê min e negotine. Dibên ki tenê Öcalan û hikûmet zane. Yani berpirsiyarê wan na van de tişkî çi tê axaftin em ya nizanin. Heyeta İmraliyê jî nizane, partiya demê jî nizane. Lê dibêje Öcalan nexşerekê pêşkeşî hikûmetê kiriye. Hikûmetê kiriye ama bi kesê natiye parvekirin. Yani bi kesê nekar natiye parvekirin. Mesele ev e. Birêz Rifat Ronî hûn dixwazin çi bibêjin? Belê belê yanî bi rastî ez dixwazim ji gotina birêz Axtar dest pê bikim ew mesela em bijin mijara mafên hêviyê. Belê. Bi rastî jî yanî ew gava ku mirov bêje ji bo birêz Öcalan wê nerast be. Ji ber ku mafê hêviyê tenê tenê daxwaza mafê hêviyê tenê kesên ku mijara gotinê girtî kesek ya jî pir kes. Peki çima her tim bianî ti ziman? Ewan ez ez ê werim wê derê. Gava ku wê mafê tê xwestin û ew maf ji bo wan kesên navborî tê bikaranîn ya jî pêk tê ew ya ji wî kesê re tê gotin ku ew ê rojekî derkeve. Ew hêviyê nakuje, wê hêviyê zindî dêle û dibêje ku wê rojek derkeve. Ev ya dibe li gorî cezayê ku hatiye dayîn. Lê belê ez ji te re bêjim yanî civaka Kurd û aliyê demê jî anha em bêjin di van muzekereyan de ji ber ku bi caran kampanya hatine lidarxistin, bi caran bi awakî seferberî tevahiya civakê bi 10 milyon kesan gotiye ku Birêz Öcalan îradeya min e û her wiha civaka Kurd Öcalan wekî bersûcekî jî nabîne. Ji bona wî rewşa Birêz Öcalan tişte rewşekî cuda ye. Li kê derê cuda ye? Bi devê alîkar ya jî hevparê desthilatê Birêz Bahçelî di 22 Cotmeha 2024an de gava ku got bila Birêz Öcalan vê rêxistinê bila rêxistina xwe fes bike û bila were Di koma partiya demê de jî bila biaxife û mafê hêviyê jî bila ji bo wî were sepandin, were bikaranîn. Newsa îcar enha esas van mitîngê ku tên lidarxistin daxwaza partiya demê jî, daxwaza siyaseta Kurd jî bi tevayî, daxwaza civaka Kurd jî ew e ku Birêz Ocalan ji ber ku wekî sermuzekerevan hatiye diyarkirin, pêwist e ji bo di çarçoveya şert û mercên wekhev de wek muzakerevanekî şert û merc bicî bên. Ji bona wî esas ev daxwaz ev e. Yana gelê Kurd viya nayne bi mafê hêviyê ve girê nade ji bo Birêz Ocalan. Ji ber ku aliyekî desthilatê, aliyekî îqtîdarê vî sozê daye hîna du sal berê. Ne wisa? Nêzî du sal e. Yani di di 22 cotmehê de du sal temam dibe. Du sal berê ji aliyê Birêz Bahçelî ve ev gotin hatiye kirin û ev soz hatiye dayîn. Pekî gava ku em soza dinêrin sozê ew daxwazê ku Birêz Bahçelî kiriye bi cî hatine ya na? Hatine. No. Rêxistin hatiye ji bona aliyê siyaseta Kurd dibêjim. Aliyê tevgera Kurd dibêjim. Rêxistin hatiye fezkirin, hatiye fezkirin. Çek bawakî sembolîk em bêjin hatine şewitandin, hatine şewitandin. Hêzên çekdar ji sînor hatine kişandin, hatine kişandin. Civak viya dipirse ji aliyê dewletê, ji aliyê desthilatê. Dibêje ku ew soz bi cî hatine, win pêwist e bersiva van soza bidin. Pêwist e win pêwistiya van soza bikin ku civak jî qaneh bibe, qenaetekî, em bêjin ewekî bi baweriyek bi civakê re çêbibe. Mesele ev e. Îro ev mîtîngê ku tên lidarxistin, em karin bêjin bi sedhezaran, bi milyonan kes bi yek dengî dibêje bira Birêz Ocalan azad bibe, gava ku dibêje Birêz Ocalan bira azad bibe, wekî sermuzakerevanekî, wekî temsîla siyaseta Kurd dibêje bila Birêz Ocalan karibe şert û mercê wî yê muzakerekirinê werin pêk werin. Di vê çarçovê de îcar gava ku em bi giştî binirxîn dema me nizanim çi qas heye. 5-6 deqê me heye. Niha Birêz Ocalan jî girtiyên azadiyê jî em bêjin hem girtiyên nexweş jî û hemû girtiyên siyasî. Ji birêz Selahattin Demirtaş bigire heta Fîgen Yüksekdağ ew hemû siyasetmedarên Kurd ê ku ji ber qayûman ji karê xwe hatine girtin girtîne û ê ku ji ber gotin û û em bêjin kirinê xwe yê siyasî niha girtîne, pêwist e hemû ne di çarçoveya mafê hêviyê de be jî li gorî em bêjin vê peymana ku yanî mizakereya ku tê kirin û ji bo ku em ka navê viya karbin bêjin wê mizakere bi awakî erênî bi encam bibe û navê viya em deynin lihevkirin û aştiyekî evana pêwistiyên binav vê binavkirinê ne yanî vê belê. Me got dem Partî ji navaroka pir nehaydar e yanî erê tesliqek heye erê tesliqek navî de çi heye nizane. Birêz Tayyip Temel di roportajeke xwe îro de alîkarê hevserokê dem Partî di roportaja xwe de dibêje tasliqek bê ji aliyê hikûmetê ve tê amadekirin. Eger di wê tasliqê de poşmaniyê li me ferz bikin, teslîmetê li me ferz bikin divê em qebûl nakin û em îmza nakin vê tiştê. Di heman demê de dibêje hikûmet nikare Tasliqek bîne ber me û bibêje vê îmze bikin. Divê ne mimkun e ku em vê tiştê îmze bikin deman de dibêje. Birêz Kamaç nivîsa Tayyip Temel de vê tiştê anîtibû ziman dibêje kes nikare bi me bide îmzekirin tasliqek eger ne li gor dilê me be û em vê tiştê îmze bikin. Hikûmet îhtimal heye ku di nav vê heftê tasliqek bê meclîsê bê parlamentoyê û bê îmzekirin ew yanî bê nirxandin ew taslaq wê nêrîn û nirxandinê we jî li ser vê mijarê hebe di parlamentoyê taybetî ango dem Partî di nav xwe de çi nîqaş dike çi daxive li ser vê taslaqê? Yani tabii em bêjin tu siyaset wî rengî em bêjin bê îrade nîne. Yani em bêjin her niha ber xala beriya niha da jî min got. Ji bo vê xala hanê her siyasetekî her partiyekê kar û xebatê xwe amadekariyê xwe dikin û van amadekariyê jî bi taybetî dem Partî wekî pêwîstiyê pêvajoyê çi ne bi vê xal vî rengî dinirxîne. Rast e tu kes nikare tu tu partiyan bêje bi taybetî bi dem Partiyê re bêje vê taslexê me aniye bê şert û merc hûn ê vê taslexê îmza bikin. Ya tiştekî wisa Di siyasetê de biîradetî tê xuyakirin. Tiştekî em bêjin ew gotina birêz Tayyip Temel aniye ziman vî rengî rast e yanî wekî rastiyekî siyasetê ye jî. Eger partiyekî siyasî em bêjin ji aliyekî siyasin din siyasetekê din ê taslexekê bîne bê şert û merc wê derê îmze bike yanî bi rastiya vê tiştekî hem wekî siyaset jî ne rast e wekî îradeyekî jî rast xuya nake. Ji bo wê qasê min gotiye belê her aliyekî ji bo vê xala hanê amadekariyên wê hene. Rast e em bêjin gotûbêj taybetî navbera dewlet û birêz Ocalan de derbas dibin belkî em bêjin taslaxa ku were amadekirin destadê amade kiriye belkî yan jî amade bike wextê ku derkeft em bêjin hate parlamentoya Tirkiyê em ê jî li wê derê Em bêjin nêrînên xwe, pêşniyarên xwe, rastiyên vê pêvajoyê, pêwîstiyên vê pêvajoyê em li wê derê jî bînin ziman. Ama rast e şaştiyekî li wê derê de hebe yan jî wekî min serî de jî beriya niha jî min got wekî hevokekê efûkirinê yan jî poşmanî li wê derê de hebe yanî ev ya bi rastî jî tu kes nikaribe vê meseleya hanê bi vê siyasetê bide qebûlkirin. Miheqeq wekî şert û mercên muzakerê li hev hatinê, pêvajoya çareseriyê, em bêjin yanî aştî, taybetî aştî yanî xala aştî em gotûbêj dikin heta niha jî aştiyê gerek li gor şert û mercên wê amadekarî hebin û xebat jî gor şert û mercên wê birimeşin. Ne wisa em bêjin bi yek alî amadekarî werin kirin û aliyên din jî tenê teslîmê vê bibin wekî tenê binê wê îmze bikin. Zor zor Wek siyaset jî tiştekî rast diyar nake. Spas. Parlamenterê dem Partiyê yê Amedê spas ji bo beşdarbûna me birêz Kamaç mala ve. Mehmet Kamaç spas. Gelek sağ olun. Berê li ser pêvajoya çareserî ser pêşnûmaya ku tê amadekirin, amadekarî tê kirin. Birêz Kamaç nêrîn û nirxandinê xwe me re parve kir. Hinek nêrînek nirxandinê gur bû. Spas ji bo nirxandinê me. Birêz Rifat Ronî sax bi zor spas. Birêz Mehmet Emîn Axtar zor zor spas ji bo hatina ji bo nirxandinê we. Berê temaşevanê hêja nikaşê me gur bû lê dema me bi dawî bû. Wexta me xilas bû. Li ser pêvajoya çareseriyê taybet mitîngê ku hate darxistin naverok û peyamê wan me xwest em bînin ser ekranê we. Di heman demê de Rojavayê Kurdistanê çi pêk tê, çi tê jiyîn, partî çima tên gel hev û hevgirtinê dixwazin. Me hinek wê jî nirxand û bi mêvanê xwe wê şîrove kir. Belê, kerem kir. Me got îro 101 saliya salvegera. Şêx Seîd Efendî û hevalê wî ne. Ji ber wê me got em vêya dem nema lê belê em ez ti navê me hemî ya programa me ê dibêjim kî ez em wî û rêhevalê wî û hetî cangoriyê Kurdistanê em bi bi hurmet û bi rêzdarî bi bîr tînin. Em jî bi rêzdarî bi bîr tînin zor zor spas. Belê temaşevanê hêja em vê dira bi dawî dikin sibê di heman saetê saet heştan de Em ê li vê dira li pêşberê we bin, li ser ekranê Nûçe TV'yê bin û ji li benda me bin. Sibê saet heştan em ê cardin li pêşberê we bin. Niha bi xatirê we êvar baş.